Bi hezkirin te nivîse û te se şirove dikî, yanî gêncê me yê niha eger ev tişt nedîtine jî çaxê pirtûka te bixwînin wê gelek gelek tiştê balkêş ji vê pirtûkê hildin û hîn bin. Hîn kin çaxê ev tişt hebîye, ev tişt hebîye. Ew xalxalok helbet nava gundiya de jî xeber didan. Ew xalxalok me dadanî ser destê xwe û me digot mesele cînareke me duhalî be ne. Me digot xalxalok xalxalok zikê filan kesê kur yan qîz kur yan qîz kur yan qîz. Eger eger bifiriya dûr dêmek qîz jê re dibû. Eger bifiriya nêzîk dêmek kur jê re dibû. Çimkî kur mal de dimîne mala bavê xwe de qîz diçe mala mêra. Û me bawer dikir ev tişt. Eva ji mezinên me ez fêr bibûm wisa serê min de mabû. Ew xalxalo. Benûş jî min xwe ez bi xwe jî jiya me. Ew benûş me siping diçinand koka wê de şîr derdiket. Şîrê spî derdiket. Me ew şîr ser zenda xwe cîkî tûv dikir, ser hev de tûv dikir, tûv dikir û ewa dibû hişk dibû û zendên me ve dizeliqî. Bi zehmet me ew ew benûş derdixist û me me dicût me xwe re kê be çete got kê me re benûş dikirî ew benûştê Amrîkî niha û Ewropî û nizam niha tune bûn tiştê sa benûştê me jî ew ew bû lê dîsa jî gelek xweş bû hinekî tal bû pêşî paşê hêdî hêdî talayê wî derbas dibû. Lê bi paqij bû. Biyo lê paqij bû. Erî biyo bû. Benûş jî dirêj jî dibû, dirêj dibû wek benûş jî. Baş, saet xweş, saet xweş. Aslî xan, di pirtûka xwe de tu bi nimûne dayika xwe jiyana jinê me ye zêrandî Yanê dijwar tînî berbiçav. Roja îroyîn jî ez dixwazim bêjim hemberî hev bikim roja îroyîn jî eva gelek aktual e slogana jin jiyan azadî em dibêjin gelek aktual e. Bi fikra te pirsgirêk çi dane çima heta roja îroyîn Yanî te gelek baş aniye ziman yanî jinê wê demê yanî eva qurna destpêka qurna bîstî bû nû bû e. Lê heta niha jî ev pirsgirêk yanî heye. Bi fikra te ev pirsgirêk çi dane? Pirsgirêk ew e wekî miletên şerqî wek Kurd, Tirk, Ereb, Ecem evana Girîngî daha zû zêde didine mêra û bi çavekî ez bijim kêm jina dinêrin. Qîz wexta gunda çêdibûn gişt xemgîn dibûn. Hema ez ya xwe jî bêjim ez qîza çara bûm kurekî me hebû tenê. Kurekî diya min bavê min hebû. Dûra ez çêbûm bûm qîza çara. Bawer ke xemgîn bûm wekî ez wek qîza çara çêbibûm. Qîmetê nadine jina eva yek. Ya du da jî ew gundiyên me mêr taybetî mêr xebat tune bû. Debara ne baş, halê sosyal yê dijwar û ku nikaribî tu pere qazanc kî, zikê jin zarê xwe têr kî, eva tasariyeke gelek mezin dihêle ser psîkologiya wan a, dirûniya wan a û mêra jî çi bikin qeweta xwe bi jina de derdixistin zanî û jinê me yî feqîr gerekî tehemûl bikirana gerekî gerekî sebir bikirana wekî navê wan derneyê wekî malbata wan xirav nebe yanî ew jiyana ku ez tê de biçûk bûm mezin bûme jiyana jinên me ne ne jiyan bû rastî jî. Diya min diçû bi dehsê gîha û salûm didirût, dikire gurz, dide ser pişta xwe û heşt deştê heleyê dûr e bijim kîlometrek kîlometrek du du peya dihate heta malê. Wexta wê de dihat me digot qey lode tê me binda nedihate xwe yanî diya min e feqîr tu zanî. Û zanî çi re? Çi re? Wekî bavê min pere xerc neke giyayê nekirre. Her tişt li dide ser xwe. Yê eva jî malxiravî ye. Tiştekî ne rast e. Ez viya rast nabînim. Ne jî dihate qîmetkirin. Yanî ne jî dihate qîmetkirin. Ne jî dihate qîmetkirin. Belê. Ne ji dihate qîmetkirin hela kutan û lêdan jû lêdan jû xeberdan jî ser da tu zanî û wê jî hela pê neh zarê xwişka heşt zarê bibore heşt zarê zarê dayikî dayika min bûne. Yek zarokî de çûye remetê heft zar diya min mezin kiriye xwey kiriye ew karûbarê malê yê derva jî dîsa ser pişta wê bûye. Erê ez nemijim min got ez niha em himberî hev dikin niha gelek Kurdistanê de dîsa jin vê rojê de ne. Nemijî ev slogan wisa aktual e hêja dibêjim. Ne ev destpêka qurna bîstî bûne naka em qurna bîstyekê de dimînin lê ev pirsgirêkê jinê û ev problema jinê heta niha jî yanî bal me Kurda heye ev tişt heye yanî Tu bi isa vekirî dinivîsî û divêjî jî tînî ber bi çava lê ev pirsgirêk heye. Û tu zanî pirtûkê de dîsa pirtûk bi çiva gelek balkêş e. Tu van bîranînê xwe de ne ku tenê tu bîranîna dinivîsî ev isa bû isa bû isa bû tu pê re jî a çava hêja te got te got yanî mêr çi re ev tişt dikirin nema ev tişt ay isa bû isa bû isa pê re jî tu şirove dikî. Yani evan evan gelek Herê hebûn me jî. Yani ne ku tu tenê gunekariyê didî wan û tenê yani tînî ber bi çavan lê pê re jî tu şirove dikî. Yani ev Belê rastiyê ez dibêjim de wextê tinebûne bimire tinebûn bimire destengî Eva min çayî da got ser mejî wan tesîreke negatîv dihêle ya mêra û ew jî ku bizan nikarin ew bikin û bi zêrandina jinê ve îsbat xwestin îsbat bikin wekî ew mêr in tu zanî. Eva bedbextîke gelek mezin bû. Ev jî te re bijim niha niha jî tişa te got aktuêl ev problem li Kurdistanê li Tirkiyê taybetî Kurdistanê Bakurê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê te hew nêrî jin xwe dikujin eva çi jiyana baş xwe dikujin jiyana xirab helbet xwe dikujin eva tê ji malbatê ji qanûnên hikûmetê gelek xemsariyê ji xemsariyê Wana tirê eger jinekê xwe kuşt demek mêşek bû çû. Gerekê bifikirin ew jî can bû, ew jî reh bû, ew jî dê bû. Yan eger ne dê bû dikaribû biba dayîk. Ew jinên hûn kon hez nakin, hûn nava datîn ne ser, hûn nav nûçika lê dikin her tiştî dikin. Yek ji wan jî diya we ye. Yek ji wan jî xwişka we ye. Bîr nekin, bîr nekin. Û mêr ne ew e wekî tu mêr ji dayik bibî. Ji dayik bûnê merî nabe mêr, gerek mêr jiyanê de dibe mêr. Rast e. Bi karê xwe ve, bi karê xwe ve dibe mêr. Bi karê xwe ve dibe mêr. Wekî tu jina xwe dikutî demek Demek tu tu ez dînim jina ku mêrê ku jina xwe bikute ew îda ne mêre ber çavê min. Ew tiştekî pûç e ber çavê min. Çimkî jin bi xwe sist e. Merîke sist e. Tu qewata xwe ya mêra serû de nazik e, sist e yanî. Erê dayika zarê we ye. Dayika zaran e. Lê ev wele gelek min dêşîne. Hilbet hikûmet gerekî qanûnên gelek berk derxe hember tund û têjiya jina û ne ku bihêle û ser kaxaz bira ew bimîne lê ew ê têke jiyanê. Hele bira çend heva cezayê bide wan bike hepsê Cezayê pera û nizam çi bidê da binêrim ew ê dinê ne jê bikin çavê giştayê bitirse wî tiştî nekin. Yek ya duda jî mektebê de gerekê mamosta fê zara fêrî wî tiştî bikin tu zanî. Qanûn tiştekî pîroz e pîroz. Qanûn derxistin tiştekî pîroz e. Qanûn tune be dibe anarxiya kê çi dixwaze wî dike. Lê tu zanî Asilî Xan ne jin eva dayîk e jî ne û dayîka wana ye jî. Evna ji vê dayîkê bûne. Divê Xwedê divê paşî Xwedê dayîk tê divê isan e. Eger tu dayîka xwe hez dikî isan e tu gerekê yanî dayîka zarokê xwe jî hez kî. Yanî Erê. Lê ev e. Dibêjin di cinet bin nikê dayikê de ne ne? Belê, belê. Ev gotina re gelek gelek qewet in dibêjin van tişta. Lê di jiyanê de di jiyanê de navêjim gişt gelek hene wekî binpê dikin van tişta. Erê. Ev jî ev jî sebebê wê hene, ev jî sebebê wê hene. Dîsa jî ev jî tê ji halê sosyalî tengasiyê. Eger xebata wî hebe, xebata mêr hebe, pere bixebite. Wekî tine xebat, pere naxebite, xwe didine madê huşber, alkoholê. Eger madê huşber tu bikişînî de mejî te naxebite. Tu tê divî gurê har jin û zarê xwe dikevî, tu zanî? Loma loma jî niha ez dijim taybetî li Kurdistanê qanûneke gelek hişk gerekî derkeve dijî dijî madeyê hişber kê ku difroşe û kê ku jî hildide her du jî gerekî bên cezakirinê. Wextê tu zanî bira ji min nexeyde wextê Sedam Husên wextê Sedam Husên li Kurdistanê û li Iraqê giştî yek tune bû ku madeya hişber bi kar baniya. Çira? Qanûnek derxistibû. Qanûn hebû, belê. Qanûnek derxistibû û ser sekinî bû. Çimkî madeyê hişber mala genca xirev dike, mala welêt xirev dike, mala milet xirev dike û mala pêşa roja welêt xirev dike. Xirev dike. Her bijî rast e, saet xweş. Rast e. Mekteba de mekteba de jî gerekî ne ku bêjin eh de cemê ev kurê filan kesî ye çû çû na ew kurê filan kesî ye yan bêvan kesî ewa pêşa roja welatê te ye ew zarok in pêşa roja me gerekî xebateke gelek baş bê kirin wekî him jina re baş bin dayikê xwe re baş bin qedr û qîmet bin lê tiştekî ha jî mesela ez çûme Kurdistanê Min tiştekî ecîmayî jî wê derê dît, gelek rêzdar in hember hevdu. Axaftina wan bê bibaxşîne yanî biborîne yan bê zehmet evan giliyên gelek xweşik jî bikar tînin dizanî. Kêmasî hilbet heye lê ev tiştê xweş jî heye. Belê saet xweş rast e. Yanî dereqa van yanî pirsa em gelek gelek dikarin ser vana bisekinin lê wadê me jî tune ne em derbasî ser pirseke dinê bin. Eslî xan tu dibêjî çanê şeref û vicda ji axaftina rojana derve maye. Te re ev her gotin yanî gundê te de çawa dihat qîmetkirin? Gundî Ez niha dibêjim eva şeref û vicdan wê demê niha bi axaftina rojane ve derve maye yanî îlayî vir vir ev kê lê ay gunda Belê me fehm kir. Wê demê wê demê çawa Merên gundî merîne sade ne dizanî merîne rastgo ne bêjim vicdan hebû erê sozê mêre hebû Loma jî carna em wexta xeber din ez yekê dipirsim ez dibêjim tu soz didî divê herê divê sozê mêrê berê didî yan yê niha mêrê niha divê na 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 ez ez sozê mêrê berê bidim yanî yanî gundiyê gundiyê me yanî soz didan gerekî ser sozê xwe bisekîn yana ne Tiştekî bîra te tiştek meselekê dikarî bînî eslî yanî tiştekî se gundê wa de çêbiye yanî Şer bê anê tiştek be çaxê mêr soz dane û kirine yanî tiştekî îsa çêbiye yanî Mesela wexta mesela qanûneke ha hebû du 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 malbatên gund mesela wexta şer dikirin û lev nedihatin lev nedihatin di hew nêrî jinek ji malekî derdiket şala xwe davîte ber nigê wan orta wan orta wan û şer dest xwe de disekinî eva çi ye lê? Demek xweyî sozê xwe ne. Demek qîmetê didin erf adetên xwe. Lê tu niha niha bim şer bikeve mal navbera du malbata tu ne ku tu şerê bavê jî wê nesekine. Tu jî ortê de velezî wê nesekinin. Bele wale rast e. Wale gotina te ye sane. Yani kê gudariya te dike. Bixwedê. Yani dixwazim bêjim dixwazim bêjim berê berê bû. Niha Niha ev rastî jî jiyanê ew şeref û vicdan û derketiye niha hezkirin jî ne ew hezkirin e. Hezkirin jî niha bi curekî din alîkî din va dinêrin û heval hevaltiya hevaltiya samîmî jî heval hevaltî jî. Te gelek berjewendî heye dizanî ev jî. Biborîne wek çûyî ser pirsa min a dinê min nivîsa çaxên pirtûka te de cîkî giring digire hezkirin û hevaltî û ev her di nirxên giring niha niha çawa ne yanî yana heye yanî tune ne ev tişt. Hevaltî û hezkirin. Hevaltî hilbet senê Leylî can em Em navêjin gişt am nakin gişt. Gelen perî nîne. Tu zanî yê baş hene, yê xirab hene, germ hene, sar hene û yê gol hene. Tu zanî? Gol. Niha mesela binêre ez diçûme radyoyê dihatim. Min wê derê rewşenbîrên me gelek ez radyoyê de min carekê jî gotiye ez nexeftîme. Çûyîn hatina min heviye çimkî nêzîkî zankoyê bû. Ez jî telebe bûm. Û çûyîn hatina min hebû. Min ew miletê me wê derê, min min ronekbîrên min wê derê min gelek hez kir. Yek wek Mikaîlê Reşîd, Fêrîkê Wusif, Sîma Semend, ê navê gişta ez nedim tenê ez bêjim gişta wezîrê eşo remelê be. Erê. Me min ew hez kirin. Ez zarok bûm û zarok jî bûm yanî 18 salî bûm. Lê ewana erê ewana ji min mestir bûn. Tu zanî ewana wana min re hevaltî dikir. Ew min ew heval min ew wek hevalê xwe didîtin. Ewana ez wek beramber xwe re didîtim. Tu zanî min min te hew nêrî şêrê xwe didane min digot bixwîne û nekî ena neke. Ne ku ji bo wekî wekî 100% dixwastin bigotan ez ê çi bêjim yan çi nebêjim. Wan re gelek balkêş bû ez ê çi ene nekim yanî ça bisekinim ser şay şêra Fêrîkê Wusif yan Mikaîlê Reşîd yan Memê Eylaz jî wê derê bû tasîreke gelek Yani nêrîna gênca yanî nêrîna gênca wana re gelek balkêş bû giring ez bû. tême wê derê ez tême wê derê niha niha hevaltî te got ne seva wa hevaltiyê û tu zanî Shakespeare min carekî cem Shakespeare tiştek xwend wê derê ew dibêje divê divê heval dostanî dostanî divê ej evînê bihêztir e. Dostanî. Em difikirim may ev çi dikare ev tiştekî bêje em dibêjin evîn evîn û evîn serê lodê digire û nizam çi evîn her tişt e ne jiyanê de em wisa fêr bibûn. Lê ev Shakespeare çi re ev tişt gotiye gelo? Çi re evîn daniye rêz rê rêza dudan nekun rêza pêşê. Û gelek sal derbas bûn ji bîra min nediçû. Wexta min hevaltî kir Sîmê re Fêrîkê û Six re Mikaîlê Reşîd re ew kolektîva ew ez bêjim Casimê Celîl re ez bêjim bêjere me bêjerên me re Ezîfa Reşîd re yê yê taybetî Sîmê Mikaîl û Fêrîk. Reme wana be. Rema miriyê we be evana evana min re bûne dost ne baş. Dost ne baş. Paşê min fehm kir hela binêre de dosta nihayî de mirine çûne ez kêmasiya wan hîs dikim. Ez kêmasiya wan hîs dikim çimkî ew deşta û enerjiya wan e. Ew deşta wan e enerjî min gelek tişt digirt, enerjî li digirt zanî. Niha ewa kêm bî ez kêmasiya wan dikim. Kêmasiya wan hîs dikim. Ez dibêjim Ax xezla niha ez cem wan bûme. Ax niha xezla ewana cem min bûne. Axir axir ez bê wan nikarim. Axir tu zanî ewana ez her nese naxwazim bi bîr bînim. Paşê me fehm kir bi rastî ji dostanê ji evînê bilindtir e û bi qîmettir e û berztir e. Belku evîn dikare yekalî be. Lê dostanî nikare yekalî be. Dostanî dualî ye Esê. Dostanî, dostanî ba, bawerî anîne, bi hevdu anîne, bawerî bi hevdu anîne, aminî bi hevdu anîne. Lê niha de niha tu nikarî bêjî evîn amine ha ha her nese naxwazim gelek ser vî tiştî. Evîn evîn tu dikarî evî evî heskî yê dinê heskî tiştekî dinê heskî ev lê dosta dostanî eva tiştekî dinê ye beva bi Dostanî ay duma ez dibêjim çira Shakespeare ev tişt gotibû. Camêrî demek zanibû ev tişt gotibû. Ez jî sala ha difikirîm gelo çira. Îja wexta sîmê wan ew hevkarên radyoyê yên wexta çûne remetê min kêmasiya wan didît û min got heylo dostên min çûn ez tenê mam. Tu zanî? Îlay dostê îlay dostê kevn îlay dostê berê yanî ez niha xaxa jî yanî salên 74 çaxê me ev komela gênca ava kir bawer kî ev hevalê min heta niha heta niha ber dilê min şîrin in. Yanî hevaltiya me heta niha dimîne aslî. Elbet em divekî zû zû hev nabînin jî yanî yanî telefon jî nakin lê ez zanim wek adê em rastî hev tên ev hizkirin û hevaltî ev paqişayî mayiye heta roja Erê û ji dil tê ji dil tê ji dil dizanî. Ev hevaltî Lê niha niha gelek gelek dostanî hevaltî hevaltî wextê ji hevalê min e bin hevaltî de Gelek care berjewendî ye û binê evînê de jî tenê seksê dibînin tu zanî? Ev jî heye. Ev jî heye. Erê ev jî heye. Niha te rast got rastî jî niha pir berjewendî ye hevaltî de. Eger berjewendiya heye tevî te vê te re hevaltî bikin. Eger na dûr dikevin. Nema jî niha gelek Erê. Nema Hevalê baş bivînî gelek zor e niha yanî nema jî ev pirs pirtûka te de cîkî cîkî giring digire ez nema jî dibêjim. Aslî di pirtûka te helbet gelek pirsên dinê hene heye xwendina te yanî Yêrêvanê jiyana te Piştî zarotiyê yanê zewaca te û karê te gelek gelek hene. Helbet ema helbet gelek bernameyê din dikarin derexa wan tişta çêkin lê bername me çawa tu zanî eva derexa kevneşopiyê em ê nema jî min ev pirsê kevneşopiyê hinek bijartine. Ez dixwazim bêjim çaxê Tu bi gelek hezkirin û kûr di pirtûka xwe de ser eyda xirdinevî xirdir eylas disekinî. Yanî dereqa wê ceşnê ev ça lê gelek gelek nivîsiye gelek tişt min re yanî yane ez zanim jî gelek tişt jî yanî nû bû. Mesela Piştî to xirdinevê xirdila çaxê tê yanî wê rojê şebeqê te digot çaxê dê bavê me anê gundê me diçûne ser avê û av danîn. Eva çi bi wasilîk eva çi av e yanî hinekî dereqa vê eydê yanî. Seva çi ev av seva çi ev av danîn? Qîzên genc hema radibûn û Helê sibe safî nedibû direviyane ber bi ber bi avê ku avê zû dan kê zû av banya qismet danî malê bextê wê vedibû. Bextê wê vedibû. Erê, Erê, bextê wê vedibû, xêr xweşî xêr danî malê yanî dizanî û diya min tê bîra min derî jî vekirî ser piştê dihîşt digot bira Xidirnevî bi hespê Hespê tê bira derî vekirî be, bira riya wî vekirî be wekî zû bikeve malê û taseke gelek mezin jî tijî ar dikir. Digot wekî Xidirnevî bê dewsa simê hespê wî wê ser arê ar bimîne. Eger ma demek ew ew ê salê sala bereketê û qismeteke mezin be bo fan Aslî ke ev tişt ba me jî hebû av nayê bîra min çaxê qîz bû çûne lê ca me bavê min şeveqê zû diçû kaniyê av danî û esa direşand me direşand digo xirdinevî xirdîla eyda we pîroz be eyda we pîroz be mesa direşand ev av malê jî û ser çavê me jî ev ev tişt tê bîra min binê lê bal wa yanî keçik diçûn danî. Aslî tu gelek xaşik dinivîsî dîsa derexa kosegeldî kosegeldî wa dikir. Wa gore çê dikir erê yanî kolekê wa ev tişt darda dikirin. Yanî gundê me gorê em bajarvanî bûn. Me ev tişt nedîte ba me zarok digeriya nisa eger mal mal tiştekî îsa. Min dîtiye min dîtiye. Gore gorên hîvîs ew kirî bi gore bi bi hirî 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 hîvêzkirî yê mezin em bêjim sa ya gelemperî gore dibirin lê detkar bû torpekî torpekî ji xwe re bibî yanî tiştekî isa ku bikaribin tiştekî têk nê diçûn em lê esa kulekê ve gerikê erê erê kulekê de wê çaxê tu zanî Leylê Malên gundiyên me hemlî nîv bin erd bûn yan jî bin erd bûn giş tu zanî. Ew bînayên mezin tune bûn wekî ew an hebe tu kulek tune. Wê car kulek bûn tenê kulek. Tê bîra min nîv erd bûn ew malên me gund de û em diçûne ser kuleka vê xilas dikin direviyan maleke dinê virene direviyan maleke dinê me me xwe re şînayî tişt mişt qeysî û keşk û ez bêjim şekir û tiştê wisa me xwe re top dikir me zikê xwe pê têr dikir em şa dibûn ê dinyaya me bû dinyaya me. Yani e bê derd bê kul bê ev sol rast e û dîsa zanî çi carna em ev wan van ceşnê xwe derbas dikir û ne jî difikirin yanî hemberî hev jî nakin lê te anîbû ev Ceşna Xirdinevî Xirdilez te tevî hemberî Halloweenê kiribû. Yana Ewropayê na em gelek Ewropayê dimînin. Rastî jî eva tiştekî nû bû çaxê xwend yanî te hemberî Halloweenê kiribû. Yanî Yanî cem we jî dibêjin Halloween? Erê cem me jî dibira Hollandayê jî digotin Halloween nizanim min kitêbê de Halloween nivîsiye ema. Erê erê te Halloween nivîsiye. Erê tiştekî ecêb eva mixaxa yanî eva texmîna min e dizanî. Çi çi peyvendiya Halloweenê bi bi kosegeldiya me de heye ez nizanim dizanî. Lê eynî edet eynî tişt helbet cema kulek tine. Hollandayê kulek tine, Brûselê tine, kulek tine. Lê diçûne ber derya. Diçûne ber derya zengil dixistin me ez jî bi wan re çûm. Carekê zarokên kampa me ez wê derê muhacir bûm çûn bi xwe dê ez ji wan re çûm. Ez wan re çûm min got ez zaroktiya xwe bikim bîra xwe yanî ew hest hestê wan hesta careke din ê dubare bijîm. Ez çûm zarok ê ev dikirin şa dibûn hev re xever didan benûş diçûn hev di dikişandin ez çûm wana derî dixist Didane gişta her kerî tiştek didanê de min got çira nedî min jin jinikê re min got min got çira nedî min jî got te re nakeve tu mezin î tu ne zarî min got çira ez ji zaroka diya xwe me bide min jî tu zanî Saet xweş, saet xweş her bijî. lê Ne ku ez hewce bûm wekî tiştekî bide min. Min dixwast min dixwast ez jî wê wê hestê ew bibim. Yanî min ew çi ku min nivîsiye bi rastî jî min ew jiyan kiriye ew a kampê de. Zarokiya min kete bîra min. Min ew kosegeldî kete bîra min û min ew gorên ku me kulekî de derda dikir ew dikete bîra min. Ne ku carekî tu dixwazî carekî dîsa carekî bijî wan hestê xwe yanî wek genc yanî bijî yanî ev tişt e yanî ev yanî ne ku hewcê tiştekî. Lê îja çi re Halloween ew dibêjin em jî dibêjin çim curekî me me kurmanciya wê jî heye ne em dibêjin holîdang. Dol, do, holîdang Dolîdang. do, hol, dolîdang. Dolîdang em dibêjin holîdang ew jî heye. Holîdang, dolîdang. Ay eva Halloweenê ve çi çi girêdayî ye? Kosegeldiya me Halloweenê ve çi girêdayî ye? Ev kosegeldî ku dibêjin ji Tirkiyeyê hatiye. Gelo Tirk zanin tiştê xweş biafrînin. Eva dîsa jî ji Kurda derketiye. Nizam çi re bi Tirka ve girê didin. Kosegeldî. Ew kalê kalê zivistanê dizanî ku kalê zivistanê. Kalê kalê berfê. Kalê berfê. Kalê berfê. Dîsa jî belkî jî ji Kurda derketibe. Yanî lêkolîn he ez dixwazim bizanibim yek jî gel belkî derkeve bêje wekî ew Halloween û Holîdang. Çi ew wan heye hemahengiya wan bi hev re heye. Yani Ew Ewropa ew jî ew jî Kafkasya. Ew ki dizanê eva jî dibe ki şedetiya wê yekê dide çixê yanî dînê me ev baweriya me gelek kevn e, gelek kevn e hebiye cem e û niha jî bela biye. Lê wek te got lêkolîn lazim in wan her tişta de dîsa jî eva ay pirtûka te nema jî gelek baş e çaxê merî dikare gelek lêkolîn jî bike, gelek tişta hinde û ser lêkolîn bike. Yanî her her pirtûkek Tiştekî dide xwendevana. Baş spas gelek Aslîk Xan lê Aslîk Xan pirtûkê de dîsa gelek bala min kişand ser bisa ça jî dibêjin kila yanî te kil yanî berê jinê me çavên xwe kil dikirin. Niha carna çaxa kil dikin zarok dibêjin çira yanî ev tişt qedexe nayêlin jî lê bi çi dihate çêkirinê bi çiqas. Yanî tiştekî xîmyayî tê de tune bû. Testa şiro yanî erê ça ev kil dihate çêkirin helbet gelek nebihîstine jî. Erê deqê şîn me dîtibû ser gelek kulfeta hebûn ev deqê şîn. Lê kil ev çêkirina kil yanî ema gelek tiştekî ev ke merî dikare helbet Elbet eger tu şirovekî meyî dikare çêke jî wan kila û hinek hela êvî baş bin ne ku evî niha xîmyayê û ev kê kêr tînin. Leylî can tu here gundê Elegezê. Jinê me bibûrine çiqas zane bûne jinê me çiqas ay em dibêjin çiqas zêrandî bûne çiqas êşiyane lê dîsa bedeviya xwe xweşika xwe inda nekirine û wade jî dîtine çaxê wan tişta çêkin Bi destê xwe çêkin û xwe berdekin. Yanî her bijî. Eva fenomenek e. Her bijî, rast e, her bijî. Tuel ev jinên Ewropî gerekê gerekê hela gelek nan û penêr bixwin wekî bigihîjne jinên me yên wan dere û wan deman tu zanî. Di binire Kil çêkirine erê. Kil da de diketine govendê vira torpe zanî kitêbê de heye ez naxwazim gelek bisekirim serê tiştê. Ez tenê tenê dikarim bêjim wekî dixwazî kila te hebe here Elegezê. Bêje bêje asî yek nema ne hemî dikarin kitêbê dest helay neketiye destê nehatiye destê hemiya bêje dixwazin bizanbin helbet. Gelek niha helbet keçikê me ber ev kê rûniştine ber kompûterê rûniştine gudariya te dikin çaxê bizanbin kil ça tê çêkirin. Ew ê kilê de helbet kîmya tune. Gişt bi tebî ye, tişt bi tebî tebî hatiye çêkirinê. Beko ez ay niha jî min kil çavê xwe daye. Çavê min Piçek min tê de heye, nizam tê xuyanê nayê xuyanê. Na na ez dixwazim bêjim kila te heye. Ez erê erê erê. Yani ez nikarim qelemê bikar bînim belkî qelem kîmya ye dixurîne çavê min ez nerehet dibim. Ez vê kilê dikim ez gelek çavê min gelek rehet e. Çavê min dibiriqin û çavê min hê bedew têne xuyanê. Ya kerema xwe niha bêje em jî wê kilê çêkin û em jî yanî helbet Erê gundê paşla xwe de xwe dikirin aslî yanî ne ku paşla xwe de ser cilê xwe vê derê kiras kiras na çi dibêjin êlek. Êlekê xwe va pê bûlavkê ew dikirin û wextê hema wan re lazim bû darikek jî dikirinê da yan jî perekî perekî mirîşka dikirinê xirt û xirt û dibirin çavê xwe re û xilas. Her her bijî jinê me yanê Deniyê Êzdî. Êzdî ê na rastî bi rastî aslî. Ewana asa kiriye jin êzdî ev çêkirine nizanim musulman jinê musulman jî helbet dikin lê ez nizanim ewa wan çane lê eva diçûn zanî çi dikin Rûnên rûnê nivîşkî, rûnê karakra nivîşkî dibêjin ne? Nivîşkî, çaxê dihelînî dibe nivîşkî. He, nivîşkî. Ewa mînanî ça tu ewekî lempekî tu dikî nifte tê de û tiştekî jî fitîlekî jî dikî hundir. Ne? Ay dewsa neftê ewî rûnî rûnî dikin ewî ewî cî û fitîle wê jî pê ve dikin fitîlê da vê dixin û ser wê fitîlê tiştekî aha hinekî gulover ku dû here ser rûnê nahêlin dû here derva. Aha tê hinekî jor wekî hewa bilîze û tê ser wê tasê rûdinê. Paşê wexta ew rûn gişt dihele dive î de dû Dive î de dû tenî, em bêjin tenî. Dive tenî ne ku dû dive tenî. Paşê ew ê tenî tenî teniyê dikin radikin dikine torpekî ew torpe jî ji çi çêdikin? Çermê goştê hêta hê çermê hêta mirîşkê ya jorê hêta jorê. Zanî ew ê didirûn didişon rind heşk dikin hêta ya jêrê texmîn dikim ya jêrê we devê biçûk beyî dişon heşk dikin her nese eweke wê heye cûrê xebata wê heye tu zanî heşk dikin û ew ê teniyê dikine hindir wê ya hindir wî goştî îda îda heşkbûyî hilbet dive mînanî eyar Nîna eyara, nîna eyara biçûk çê dikin. Divê wek eyarekî biçûk û. Û binê wê jî rind didirûn wekî ew tenî ji wira ve dernekeve çimkî tenî tenî nazik nazik e dikare zû derkeve ne û darikê xwe ji dikinê ve û vira ve jî girê didin. Lê ewa gerekê pê şînayîk heye wê derê Elegezê navê Hewajo jê re dibêjin Hewajo. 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 Ay pê wê ew jî bi bi Hewa pincara pincara çaxê gelek tişta da kêrtînin min bîstî ev hevejo gelek tişta. Ay ew hewajoyê ji dikinê wekî tam saxlem be û bi wî rûnî ve tevayî ew jî dişewite pê re yan jî nizam tama wê ça didê wekî biriqoka teyniyê hebe û wî cureyê bi kar anîne yanî wî cureyê. Here elegezê hewa Her bijîn, her bijîn jinê me yanî her bijîn. Ez dîsa dibêjim vê zelûlê de vê zor û çetnayê de wana wade dîtiye bona bedewiya xwe. Jin jin e. Bona bedewiya xwe tatû lê tu nabêjî tatû. Diya min tatû ew vê derê hebû. Diya min tatû ew vê derê hebû. De ser destê wê hebû. Wexta Wexta jinê ez heta niha jî ev dim tatû min dîtiye lê şîn me digot êzdiya re guneh ye lê çira hema şîn ev jî bo boy lêkolînê ye zanî gerek ez carkî binivîsim yanî çira şîn dikirin hema. Tatû rengekî din tune bû belkî min rengekî din ew Nizanim ez ew ev jî ji pincarekî ji tiştekî çêdikirin. Ev reng jî bi tiştekî çêdikirin. Erê çêdikirin belkî reş bû paşê dibû şîn ez nizanim vê nikarim bêjim. Lê wextê jinên me tatû dikirin ha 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 na ez dibînim Facebookê de carna jinên me hene temamiya canê xwe û van dere û gişt deqkirî û gişt fîgûrkirî. Wextê jinên me dikirin evê Ewropî helê xewê re nebûn. Hele ji dayika xwe nebibûn. Tu zanî? Îja niha tu zanî tiştekî ecêb. Berê ber de jinê me eva bi kar anîne. Lê niha wekî qîzeke genc xwe tatû dike em dijin a riya xwe derketiye eva çi ye? Lê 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 ez min jî ev digot hema min got çira e niha binêre yanî de jî kil jî çaxê kil jî dikin dibêjin ev çi çavê xwe nizanim çi kiriye ça kiriye yanî yanî û û zanî çira niha jinê wê wê demê jin isa merî dikare bê çaxê çavekirî bûne gelek çavekirî bûne lê niha vê demê de te tirê yanî para diçin her tişt. Yani dem yani hinekî ev key yani gelek tişt, gelek tişt berî vekirî be niha gelek tişt hatiye girtin yani helbet eva tesîra ev misilmanî ketiye nav miletê me yani hani ne jinê jinê me timî jî azad bûne. Jinê me servekirî bûne çi misilman çi çi êzdî. Gijî servekirî bûne, rûvekirî bûne. Alimdarên Rûsa, alimdarên Ermeniya giş dinivîsin yanî resma jina Kurd çawa bûye, ne mîna yê Îranî bûye, ne mîna ya ya Tirka bûye û Ereba bûye xwe çerçove de û reş dikin mîna nê qeqerê, mîna nê qeqerê reş. Jinên me, jinên misilman taybetî ez vê bêjim, ewana rûvekirî bûne û bêjim şer kirine tev mêrê xwe tevî mêranî bûne mêranî bûne pişt ewana xwe dane malbata xwe mêrê xwe û zarê xwe. Belê belê. Û mixabin mixabin niha vê demê de mixabin niha niha mixabin hinekî erê niha cayê ku pêş diherin para diçin Erdogan niha nîvê nîvê Kurda li li Bakurê Kurdistanê kiriye gişt Musulman û ew ê niha ev ên aha ku tişt xêncî Elew Ekber dinyake dinê nabînin. Saet xweş. Gelek sobeta me gelek xweş e û gelek pirsên balkêş in. Ev ki pirseke esa divekî ya xwe pirtûkê de ev ev pirsgirêk nehatiye nivîsar lê ez dixwazim çaxê te nêrînê xwe dereqa wan tişta bêjî. Têkiliya di navbera dê û bava û zaroka niha gelek zor bûye. Gelek gelek dijwar bûye. Carna em zaroka fehm nakin. Carna zarok me fehm nakin. Yanî tev pevçûn çêbûye hinekî navbera zaroka de û dê û bava de. Yanî ez dixwazim nêrîna te dereqa wê yekê yanî çi lazim e bike. Zanî dê bav zarok najbêrin dê bav dê bava najbêrin zarok. Yanî çi jî hebe ça jî hebe dê bav Dê bav nêzîktir. Zaroka re kese tune ne. Dê bav çi jî serî zaroka bê dê bav timê kêleka zarok zarokan in, timê alîkar in, timê piştgiriya zaroka dikin û ça jî ça jî hebe eva dê bav in û gerekê zarok yanî hez kin dê bavê xwe û gudariya dê bavê xwe bikin. Yanî ez dixwazim tu hinekî nêrîna te dereqa dereqa wan tişta dereqa navbera Têkiliyên dê û bava û zarokan. Yanî fikra te dereqa wê çi? Eva hinekî pirseke gelek niha vê demê de eva pirseke gelek giring e aslî. Belê. Ne ku tenê ne ku tenê Ewropayê dixwazî Kurdistanê dixwazî Ewropayê dixwazî Kofkasyayê niha niha hinde yanî dem isane dem jî hatiye guhastinê hilbet yanî Dema me û dema zaroka jî dinê lê dîsa dîsa ez dibêjim yanê hevalê lapî nêzîk bûyî zaroka dîsa dê û bav in. Û ev qedr û qîmet qedr û qîmet gerekê hebe. Qedr û qîmet ne nêrî her tiştî gerekê hebe dizanî. Lê niha Leylê can ne zarok in ew zarok Ne jî dê bav in ew dê bav. Em hevdu fehm nakin carna dizanî? Gîne silsileta me em curekî din mezin bûne. Ev niha curekî din mezin dibin. Ew me nikarin fehm bikin, em jî nikarin wan fehm bikin. Netîcê de dertê çi? Pevçûn. Dizanî? Godariya na godarî nakin. Ewna ewna divînin wekî ew rast in. Lê dê ji dê û bav jî divînin wekî ew ne rast e dê bav rast in. Yanî wext hatine guhartinê. Em dîsa jî binêre ez Lê dê û bav timê lê dê û bav timê yanî xweşiya zarokên xwe dixwazin. Xweşiya zarokê wan lê wan re dest nade. De were tu zarokê re bêje evî tiştî neke yan jî neçe evî cî. Ew te re tiştekî baş nayne. Na ez ê herim çimkî gerekê herim hevalê min diçin ez ê jî herim. Na ew wext derbas bû. Tine ew dem tine. Tu nikarî de zar re bijî hele ez zara xwe re dikarim bêjim dîsa tu zara xwe re jî dikarî bêjî. Lê zarê zarê wan î de qe wê guh nedine diya xwe. Çawa dixwazin wisa dijîn. Serbest in. Îlahî wexta Ewropayê dijîn. Lê dibêjin ev înstîtûta yanî malbetî eva gelek giring e. Gelek balkêş e înstîtûta malbetê. Lê ev înstîtût bere bere ev dibe, xirab dibe aslî. Eger zarok gudariya dê û bava nekin, dê bav yanî gudariya xwe nedine ser zaroka, ev ê bere bere vê bişkê, vê bihele, vê here. Esa Ev tiştekî tiştekî katastrofal e wele ez te rast bêjim. Binêre nava nava em dijin eva Alman em hatine Almanyayê û em hatine nizam çi vê derê zarê me xirab bûn yan derew. Ez nava Almana de malbata divînim ez Kurdên Elegezê jî Kurdtir in. Bi erf edetê xwe ve. Bi rabûn rûniştina xwe ve. Tu tenê hele re mezelê wan binêre. Ça mezelê xwe xwey dikin bi gul û sosina dixemilînin, mezelên kalkên xwe, mezelên dê û bavê xwe dizanî? Erê ça gudar çi qatî dê û bavê xwe dibin aslî yanî. Ça dê erê yanî fikreke ne rast e bibûrine fikreke ne rast e çaxê dijin ah Ewropayê sar in evna gul hatine dê bavê xwe davêjine van Xanî yanî yê sebûnê ne rast e. Eva fikreke ne rast e serê me de rûniştibû û niha çaxê tu dor berê xwe dinêrî bi rastî bi rastî gelek qedr û hurmet in. Qedr û hurmet dê bavê xwe re. Piraniya wan piraniya wan ez bijim 20 selef bira xirab bin ha beredayî bin. Yê dinêna giş jî gora dê bavê xwe danin, hirmetê didinê. Gi dixevitin, gişt alîkar dibin dê bavê xwe re. Ez divînim dorberê xwe divînim, tu zanî? Tu bi xwedê hene malbatê Alman e, ji me jî xesiyatê xwe ve kevneparastin in. Yanî kevneparast çi ye? Hirmetê didin. Belê. Dilê me re nayêşînin. Kevneşopiyê xwe berbihêrin, berbihêrin, berbihêrin gelek. Dikarin guhdariyê bikin meriya. Em nikarin gelek guhdarî bikin. Zarên me kultura guhdayînê na tine cem wan. Eva jî gelek girîng e. Nizanim. Lê Ewropayê hene malbetê se malbetê me dibêjim dixwazî yê Kurdan de yê Êzdiyê yanî ke hene malbetê esa çaxê bi rastî zarokê wana. Wek em niha me mesela Ewropî anî, zarokê wan hin wek Ewropî gelek pêş ketine û wek Kurd jî mane yanî wek ev kevneşopî xwe jî yev kir. Isane çêdibe merî isa bike. Belê gelek çêdibe. Dibe. Çêdibe. Nema her malbatê isa. Helbet gerekê zarê me mesele çiqas jî ya bêjim pêşverû bin dîsa jî ew kurdîtiya wan wan de rûniştiye. Hene. Lê evên teze ev jî ji dê bava tê. Gerekê berê berdem. Tu zanî wextekê min didît ez diçûme dawetê Kurda vê derê Ewropayê me digot ew çiqas zar vê derê tije to bûne. Ev çi ye merî ji heqa zar tê. Paşê min dît wekî rast dikin. Camî de zarê xwe xwe re tîne daweta. Tînin wekî erf edetê Kurda fêr bibin. Divine xwe re wan dere wekî ziman fêr bibin. Wekî bizanbin çi diqewime jiyana dê bavê wan de. Ev tişt gerek gerekê jiyana kurdayetiyê dûr nexin zarên xwe. Eva faktoreke lape mezin e. Ziman û erf û edet. Yanî bive gund bire cem kalik pîrkê xwe bimînin, bivînin çi dikin çi nakin. Bive bive bire bivne xwe re çiyê leylana û zozana bire deng dengê pêz û dêwêr bibihên. Bire bivînin van tişta û wexta têne malê jî têne bajêr jî dertê wekî him bajarî ne him jî gundî ne. Eva ça bêjim koktêleke gelek gelek baş e yanî. Erê. Ê wek wek mesela te Aslî Xan wek mesela min yanî em bajarvanî ne tu jî pişt re derbazî bajarê bûyî erê ez jî bajarê bûm lê ez sê mehê havînê em diçûne gund û ev hezkirina yanî van tişta kevneşopiyê û milet eva ji gunda me hildaye ji gunda lê mixabin niha vira gund jî tune ne merî lê dîsa yanî xwestek hebe yanî dîsa merî dikare zarokê xwe hinde bibe. Em em dibêjin em dibêjin dê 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 gelek girîng e lê ez dibînim wekî bav ji dê girîngtir e. Ê çima şirovekî aslîk? Belê. Şirove dikim dixwazim bêjim wekî bav wekî xwe dide alîkî çiqas hebe bav dimîne bav mêr dimîne mêr. Jin rehme diha hember zaroka. Jin hinekî diha zû sist dibe hember zaroka. Lê gotina mêra em dibêjin gotinê mêra malxê malê zanî gotinê malxê malê gelek girîng e. Mêr diha girîng e bo terbiyetkirina zarê dayne ser rast diha girîng e ne ya dê dê gelek meşxûl e. Dê vê bike, wê bike, kîjan lê bike, kîjan neke. Lê bav ku tê malê gerekî pêşî de rûnê zara xwe re xeber de. Law eva ha, law eva ha, law binê cava diya xwe nedî, gura diya xwe da be. Tu zanî gerekî alîkariya malbatê bî, tu kurê min î mezin î, tu kurê min î dudan î, tu umida min î, tu kurê min î pêncan î, mesele dizanî. Yani gerekî gerekî zar zarê gerke piştgiriyê bike. Çawa niha fîlma de dinêrin, dibêjî ez diçime cîkê tu Qatî diya xwe be ha. Yanî biparêze diya xwe heta ez têm zarokê xwe re Ewropî dibêjin. Lê ba me ev tişt yanî gerekê bav bêjine zaroka jî rastî. Xeverdan, xeverdan zaroka re xeverdan, xeverdan, xeverdan. Zû zû bîr dikin zarok. Gerekî zû zû têkine bîra wana. Wana re gelek meşxûl bin dizanî. Paşê dawiyê de zarine gelek baş ji wan wê derkevin. Nizanim Ez gelek zarê xwe re nemame, gelek derva bûme, Afganistan û van de wêlî kalê karê dewletê min gelek kiriye. Gelek zarê xwe ve mijûl nebûme, lê dîsa jî mala Xwedê ava zarê min nexirabin. Xwedê saetê bide te jî û zarê te jî. Ez min meselek hat hate bîra min, dibêjin Herimistanî digot zarok çaxê çê dibûn heta heft sala digot nedidane dê. Dema dê zarok nerm dike, digot didane bavê û mêra û mêr wana e yanî isa bû zanî. Rastî divekî gerek ev tişt dîsa vegere bê. Yanî çawa hêja te jî got mêr heqa jî rola xwe naqedînin. Yanî zarok çê dibin xilas û dixe yanî kar pera bînin xilas. Yanî Bona perwerdkirina zaroka, perwerda zaroka bav jî lazim e û dê jî lazim e û giringiya bav hela yanî Belê, wek mêrê malê ew gelekî bibe mînak bo zarê xwe. Çi bo qîza xwe, çi bo kurê xwe. Lê taybetî bo kurê xwe. Bibe mînak wek malxê malê. Zanî wek ji bavê min binêre ça mala me xwey dike diya min re diya min hez dike qedrê zane me baş xwey dike ez jî gerekî mîna wî bim. Lê bav hene bav jî hene gelek e bêjim şipûk in. Yek hebe wana terbiye dike ji ma dûr ew zara terbiye dike tu zanî ev jî heye ev jî bedbextî ye. Ev jî heye aslî giya aslî gilê tiştekî hîsa jî heye te got ba yanî ez ez qîzandim qîştaxê dizevicin aslî Mêrê xwe de bavê xwe divînin Aslîk. Erê. Yanî mêrê xwe de bavê xwe divînin û çawa mal de bavê xwe dîtine bavê wana çiqas baş bûye bêjim dayîkê re zaroka re û çaxê carna yanî pevçêbûn çêdibe Aslîk gelek dêşin nema evna tenê tiştê baş dîtine wê bavê xwe de yanî bi bi rê bavê xwe mêrê xwe divînin. Belê. Eva jî ev jî heye zanî aslî ya ev jî heye. Gelek cara min bîstiye çaxê qîz tîne yanî mêrê xwe hemberî bavê xwe dike yanî digo. Leyli can jiyan reng û reng e. Tu nikarî gişte gişte bi şekî şeyekî ve derbas kî. Lê em gerekî bizanbin bira xortên me û mêrên me jî bibên bav bibên wekî bo terbiyetkirina zaroka rola bavê daha mezin e ya dê. Erê seva ziman ziman erê em dikarin bêjin ziman da ciyekî dê ye. Lê wekî tu kurê xwe rakî ser niga bikî mêr çimkî mêr ji dayik navin mêr jiyanê de divne mêr. Niha ew niha jî tê ji wê yekê bavê kîjan ça çi cureyê kurê xwe bike mêr. Ay eva ewa borcê borcê bavê ye. Ema bi mesela xwe, bi mesela xwe, bi kirinê xwe û bi yanî keda xwe gerekê zarokê xwe. Em em Leylê em gerekê girîngêke gelek mezin bidine silsileta nû yanî zarokên xwe, zarok pêşeroja welêt in. Zanî em gerekê bidine xandinê, zaroka bidine xandinê, bav, dê, bav ji xebatê tê herê nanê xwe xwar kerem ke hema nîv saetî zara xwe re xeber de, rûnê pê re xeber de, bipirse te çi kir, te mektebê de çi hebû, çi tune bû, te çi stand, dersê te ça derbas bûn. Eva Evan em de tu pêşî binêrî tu jî ev dev çi ye tiştek lê eva gelek girîng e. Xeberdan gelek xeberdan zaroka re gerekê gelek bê xeberdan. Û û xandin me re niha lazim e wekî civaka me xandî be. Ev ku em ha bindest in. Ev ku em ha bûne bindestê bindesta. Xazila miletên usa usa em bibûne bindest wekî hinekî ewa wan hebîya ha kvalîte wan hebîya. Lê heba lê Türk, Ereb, Ecem axir naxwazim xeber dim, naxwazim giliyê pîr jî bêjim. Lê axir Xwedê qebûl neke. Em qey nebûn nebûn weke wan jî nebûn erê em bûne bindest. Eva jî tê tê ji Civak gelek girîng e. Civaka te xandî be wê pêş keve, wê ser keve wê û wê bi alt ke, wê derkeve jor. Civaka te nexandî be, hema ev muhacebe be, pêş nakeve. Tu zanî? Tu zanî gerek gerekê miletê me gelek dersên baş ji miletê Yahudiya hilde. Aslîk. Belê. Lê bi bigire. Gerekê dersên baş ji miletê Yahudiya bigire û hema Kurdê Yahudî jî ez niha divînim carna yanî gelek malpera de tişt hene dere xwe Kurdên Yahudî binê çi xwe pêş de çûne. Yanî nema navê miletî de dimînin û ji ji vî miletî yanî hîn bûne gelek tişt. Lê lê nebû. Leyli tu zanî tu xwe ya Sovyetê tu zanî çiqas cihû hebûn cihû hebûn Sovyetê de wana navê xwe guhart Îlay Gurcistanê de pir bûne aslî yanî navê xwe guhart paş nav guhart her test milet de jê guhart yanî lê rehê xwe ve man cihû ewana diguhartin wekî derkevin xebatine baş bigirin destê xwe. Wekî bikaribin bikaribin qulxên baş bigirin destê xwe û kêrî miletê xwe bin. Wisa jî kirin. Ewana ser ne tiştekî, ser ne tiştekî welatekî bihêz ku dinyayê giştî bi rêva dibe çêkirin. Çêkirin. Kanê ew tişt, kanê ew aqil, kanê ew xîret Kurda re. He? Em em goyê xwe didine tenê evên Pazdamay. Mesele hene, divekî berî mesele tune bû nav yanî rê dirb girtî bûn, sînor girtî bûn. Ê niha vekirî ye her tişt nîşan dikin gere gere yanî bin. Zû anî dereng gerekê ev tişt çêbe Asya. Xandin, xandin, dîsa xandin. Lênîn me re gotibû, tim digot. Xandin, xandin, xandin. Niha jî ew gotina Lênîn di jiyanê de ye. Xandin, xandin, xandin. Xandin tune be. Tu şêr jî nikarî pêş de herî. Şêr de jî nikarî pêş de herî. Belê. Xandin jî pêşe jî aslî. Yanî nikare temamî herkê lê gerekê pêşe pêşe jî hîn bin. Aslî eva jî xebateke zor e. Yanî pêşe Ez nabêjim xandin ema gişt gerekê bibin profesor na. Wekî pêşe dest bîne ew jî xandin e belê. Ew jî xandin e. Helbet ev jî Lê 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 ya girîng xandina bilind gerekê civaka me civaka me xwe bide xandinê kitêba bixwînin bixwînin gelek bixwînin. Aysa gerekê pêşkevin ya eger na Niha xwedane nîvê nîvê Kurdên me zarok ay dilênim têne Ewropayê gencin gencin bedew tu lê dinêrî dibêjî ax ax xazila dê bavê te tu çiqas bedewî heşîşê dikişînin rêya xwe derketine ez nizanim merî ça dikare vana topî ser hev ke komelên Kurdan van dere bajara de lazim in ku wana girta topî cîkê ke û kontrola wan bike. Çi tu zanî aslî bi texmîna min eva bi nêrîna min e yanî em ça dijîn la timê zarokê me bin perê me de nin. Yanî em zarokê xwe wisa azad azad nayêlin nî bêjim gunda de be bajêr de be ev ke îcar têne vira timê tev ez dixwazim bêjim timê tev dê bavê xwe ne kalik pîrik kêlekê hene yanî famîlî kêlekê heye vira xatî ye xal e ev ke yanî bin kontrolê de nin. Îcar têne vir Ewropayê û tenê tên. Carna tenê tên û ev tenêbûn yanî wana ev dike, çarçex dike. Çarçex dike û nema jî carna bi riya xirab dijbêrin û bi riya. Bi dexewa ewana jî bi xeysetê xwe ve yê sist in. Yê sist. Sist in û nema kon timê bin kontrol de bin. Timê yanî dê bav tu xwe zanî sene dê bavê me Heta heta dikevin jî dîsa dixebitin alîkariya zarokê xwe dikin yanî te wana. Şîreta didinê de herê. Şîret û karê perê xwe jî didin de yanî alîkarî dikin her cureyê û nema jî zarok çaxê têne vire û curekê bi çarçav dibin tenê dimînin yanî û nema jî êsa carna bi riya xirab. Ne ez gelek geleka zanim ku tê li vê derê bê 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 bav û digihîjine gelek tiştên bilind. Li Ewropayê du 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 rê hene yek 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 baş e yek xirab e. Tu gerekê bi xwe bijibî tu kîjan rêyê ve diçî. Her mecal çê dikin wekî zar hîn bin. Her mecalî çê dikin. Her ez pere jî didim. Her re hîn be bive bive doktor, bive muhendis, bive mamosta, bive dengbêj, bive nizam her tişt Rê ber te vekiriye. Ew çi bike wekî tu rêya xirab hildigirî. Yê kîjan hêsa ye yanî tu wê digirî paşê didî serê xwe yê de dereng dibe. Îlay vira Ewropayê mecal jî heye. Heta sî Mecal gelek e. Him him mecal him bo rêya xirab him jî bo rêya gelek baş. Yanî wek wek Xwedê dibêje yanî qencî xirabî jî destê min de ne min te daye te tu xwe xwe bijbêre kîjanî tê ev kîjan rêyî tê herî. Isa ne. Xwedê jî dibêje ne dibêje te hereket ji min bereket. Tu tiştekî bike ez jî bidime te. Xwedê tişt tiştek destê Xwedê de tune jor de ser te de bavêje. Tu gerekê xwî dî. Xû dî. Bixûnî. Bixebitî. Bi rast e, rast e saet xweş. Aslî Xan, yanî bi vî bi vî ev xezaya bedev, xweşik, xaşik, germ û zarotiya bê zarotî ça dibe bê Bê sînor, bê xem û bê sînor tu derdikevî tu çûyî gihîştî Rewanê yanî bajêr, bajêr. Yanî eva tişt ev çetin nîbû te re, zor nîbû Aslî. Yanî te ne yanî ev yanî ev kê bajêr jî hene alîkê bajêrî xwe jî heye lê tu zanî tu gunda bi curekê aza mezin dibî. Yanî azayî te yanî bi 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 nêrînê xwe ve, bi rihê xwe ve, bi bi fîzîkî jî te curekê azayî yanî te tevî taybetê tu mezin dibî û tey dikevî vê bajarê gêje gêja wê bajêr û ew te re heva ne zor bû asê. Helbet zor bû. Tenê wekî ez gundî bûm, keçeke gund gundî bûm, îda eva îda kêmasîk bû ber çavê zarên bajêr. Zanî û ya dide jî tu kurd bûyî. Ev jî hê ser de zanî. Îşte tu gerekê ber xwe bidî. Tu gerekê pozîtîf xwe nîşan bidî. Hîn bî, dersê xwe baş hîn bibî wekî tu bêjî wekî ez ji te kêmtir nînim, hela ji te ji zêdetir im wekî te re hesaba bikin. Belê. Li Ermenistanê tu biherî mesela wezareta ronakiyê de bixebitî hema tiştekî nehêsa ye ez wira dixebitîm ronakî de. Erê erê eva rastî jî te çiqas gerekê Ermenî baş bizanbî û çiqas wana zêdetir bî çaxê wana eva eva wekî cî bidine te. Senî? Ev rast e. Îlahî nav îlahî nav Ermeniya de. Ev jî. Îlahî nav Ermeniya de belê. Erê îlahî nav Ermeniya de. Îja gerekê tu çend cara çend seriya ji wan bilindtir bî û zanetir bî wekî cîkî bidine te tu wê derî bixebitî tu zanî. Rast e. Loma ez dibêjim wekî em wextekî gelek me re welat lazim e. Konkret, konkret me re welatek lazim e. Lazim e pişta we bişkê erê wele hema miletê Kurd re giştî re dibêjim. Nizanim hêrsa min re biya wekî. Zanî me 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 yanî dîroka hemî mileta xemilandiye lê me xwe re tiştek nekir. Ey bijî tiştek nekirine. Hema seva zikê seva jina û seva zikê xwe tenê fikirîne. Lê welat, welat çi ye? Çi kar Tu niha yekî min wir rojim yekî xeber dida digot mesela dînê min ji dê bavê min jî bilindtir e. Dînê min yekî kurekî misilman bû. Min got ez ji êzdî me lê dînê min ji dê bavê min bilindtir bilindtir nîne. Min got te fehm kir dîn min re tiştek nîne. Dînê min jî îmana min jî welatê min e. Welatê min e. Dizî neke, derewa neke, zinayê neke, meriya neşîlîne, tiştekî neke tê de herî cinetê. Lê tu Allahu Ekber bikî, Xwedê û qurbana te me nizam nizam gazî şi şems bikî mesele dêjin tu zanî û binda jî her tiştî bikî hilbet Xirabî bikî. Eva qelpî ye. Qelpî ye. Yani ev kurd ev ev kurkê misilman eger ewna haqas Qira Êzdiya bi navê Alik Akbar tînin eva çi yanî baweriyê yanî çi Xwedê ye bi navê Xwedê tiştê îsa Lê ewna qira qira Kurdên Misilman jî anîn ez nikarim bêjim wekî tenê tenê yê Êzdiya. No vê dawiyê çi hate kirin ez evî tînme ber çava. Erê vê dawiyê erê lê tu binêre çiqas Barzaniya 82 000 Barzanî tenê tenê ji Barzaniya tov kirine, birine kirine, bin erd kirine, heta niha jî ew ê wan derdikevine derva. Em nikarin bêjin tenê Êzdiya. Ew DAIŞ bû lê were em ser vê meselê gelek nesekinin, em ne siyasetmedar in. Tenê ez tenê xwesteke min wek jineke Kurd, wek ronakbîrek ez dixwazim wekî yekîtiya Kurda çêbe. Yekîtî, yekîtî, yek ber yekê daxwe. Elbet ez vê jî bêjim, tu mesela rêxistina Apoçiya tu bivî mala Xwedê jî bivî jorê, jorê ha. Bivî mala Xwedê û bêjî eva Xwedê ye, eva jî hûn in. Rûnên hev re xeber din, yekîtiya xwe çêkin. Wê bêjin erê, hema Xwedê bîr peya bûn, wê Xwedê bîr bikin. Ziman wana re nayê dîtin. Ez nizanim çi Çi rêk gerekê bê dîtin wekî Yekîtiya Kurd de bê çêkirin. Eva meseleke gelek giran e û gelek jî hêsa ye. Xîret gerekê hebe. Xîret, nekevin bi tesîre dijmina. Nekevin bêjin gune ne zarên me, nevî nevî çirkên me. Eva ne ji bo me, ez îro heme sivê tine me lê nevî çirkên me bê dewlet in, bê welat in. Yekîtiya xwe çêkin. Na, yek ber yekê dana xwe. Eva gelek zehmet e, were em nekevine bin vê ewê lê dilê min gelek dişe. Ez dixwazim miletê xwe yekgirtî bibînim. Yekgirti yekgirti yekgirtin tune be, welat çê nabe. Zanî? Yekgirtin tune be. Îcar yek dêje ewa malbata eşîre, ewan dêje nizam çi ye. Dîsa jî ez hatime vê temanê xwe, hatime vê ewê, ez naxwazim payê Barzaniya bidim. Lê yê ku rastî jî Dilê wan dêşe dixwazin Kurdistanê ve dijîn û radibin rûdinên, ev malbata eşîre ne. Mesele Apoçî ne eşîre, ê mala Talebanî jî eşîr nîne, ê beredayî ne. Dele zarê wan jî binere û zarê zarê Barzaniya jî binere. Merî zarê wan dinere ji wan şerm dike ji rabûn rûniştina wan. Bi erf û edetê Eva pirseke dinê ye, eva pirseke gelek êş e, yanî hilbet yanî tu dixwazî lê ev strana tu divêjî jî welatê me Kurdistan e aslî cem divêjî divêjî eva hela. Kî eve çend sal e te evî stranê divêjî û dixwazî çaxê rastî jî welat Kurd aza be û em wek bira timam hev re bijîn di vî welatê reng rengîn de yanî dibêjin welat e wek baxçeke gula her reng gerekê tê de hebin her gul gerekê tê de hebin helbet ev jî çêbe û her yek jî aza aza bi serfirazî hin dînê xwe bihebîne û hin jî ya jiyana xwe bidomîne di vî welatî de. Xwedê dengê te seke. Wî wî alî de em serfiraz in, wî alî de Başûrê Kurdistanê ji bo Başûrê Kurdistanê dijîm em serfiraz in. Belku wê derê pêk pêkva jiyaneke bi nemûne heye wê derê tu zanî. Ereb bi xwe ji Bexdayê direvin tên Kurdistanê dijîn çimkî aminî wire heye, wekhevî heye û kes nabêje tu erebî, tu tirkî, tu nizam farisî na gişt wek hev wê derê dijîn. Lê bîra wan jî neçe wekî ewana li Kurdistanê ne. Eva yek ya duda jî ji yekam yek kesê yek yekem tê ev her tişt. Ji malxê malê tê. Eva nêrîna min e. Ji malxê malê tê. Tu zanî malxê malê ça qanûn danî Ansa jî girt rêva diçin. Niha Barzanî ev bike bi xwedê ne ku Başûrê Kurdistanê giştî rev ser niga gişta qir kir. Bakurê Kurdistanê jî rev ser niga. Tenê tenê bira Barzanî. Lê eva eva nêrîna min e. Lê mala xwedê ava serokekî me yî gelek bi kûr û dûr heye ew ew zane çi bike çi neke. Loma heger tiştek jî ne rast be ez dîsa baweriya xwe lê tînim ez dibêjim eger ha kiriye demek rast e. Yani baweriya min wisa pê tê. Dîsa dibêjim ez bi hêviya Xwedê, hêviya Xwedê ev nêrînê te, ev xwestina te çaxê înşallah bê serî aslîk. Lê dîsa ez dixwazim Pirtûka te dîsa pîroz bikim. Ev pirtûka te bîranîn roman te ew kir. Gelek gelek ya ji gêro ji vê pirtûkê gelek tu pirsa dikarî derxî û dîsa dikarî ser van pirsa jî gengeşe bikî yanî gelek tişt ev kene. Pirtûk çawa te got eva nêrîna te ye, eva fikrê te ne, te vê fikrê xwe û jiyana xwe û bîranînê xwe vê pirtûkê te nivîsîne. Te gelek mirov anîne ziman yanî nivîse dera xwe wana çaxê çûne çûne rema Xwedê yanî ser dilovaniya Xwedê lê tu bîr tînî wana û dixwazî çaxê gêncê me bizanbin û keda wana û xizmeta wana neyê îmdakirinê aslîk rast e te wana re hevaltî kiriye lê emna bona temamiya milet in emekdar in û navdar in yanî te nivîse Yanî siheta te xweş asî lazim e. Yê tiştekî jî bona milet kiriye, yanî ev milet wana kiriye çaxê îro Kurdistan çêbe, çaxê deje Êzdîxane eger dixwazî çaxê çêbe ev tişt wana ket kiriye bona wan tişta. Aslî ku gerekê rastî jî bîr bînin û te nivîse mala te ava dereqa wana. Ez dixwazim eger rêjê me hazir e gelek hinek pirsê ev kebûn divekî Lêlê min tiştek dixwast bigota bes her tiştekî xerab de tiştekî baş jî heye. Turka Turka em sergûn kirin ji ji Bakurê Kurdistanê me xwe avîte ber perê împeratoriya Rûsyayê û paşê Ermenistan 1920 bû serbixwe. Em Ermenistanê mezin bûn me wê derê xwendin stend. Ê wekî em dernexistana ji Tirkiyeyê em jî yanî ev ev xwendekarên me yên ku mînak in, yên ku lêkolîn ser kurdologiyê kirine, lê ku yê ku ked û xebat dane Radyo Yêrêvanê her tişt ev tomar çê nedibû zanî. Loma ez dibêjim gelek muhim e tu kî derê mezin dibî yanî ev e yanî kîjan welatî de tu mezin dibî helbet em jî çaxê vir bimana Nava van misilmaniyê de em jî divekî asa pêş neketina. Lê ev e zanî tu ji kî derê mezin dibî yanî. Dîsa ça jî hebe kultura Rûsyayê yanî kultureke berbiçav e aslî ku xwendina xwendina zanîngan e wana jî bi bi her aliya we ne ku bi tenê bi rêkî tu diçû tu bir yanî tu bir bi her cure ve Klasîkê Rûsa dunya zanan erê belê. Yanî eva eva rastî jî lê dîsa helbet lazim bû çaxê pareke Milet bihata vir û hinekî îsa yanî vê vê an lêkolîna Komeke kom komeke rewşenbîr e bi Efrîn de. Lê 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 ev jî ev jî lazim bû. Helbet ev jî yanî bi dîrokî helbet isa hate Evên baş e baş e zora nemam ya ne ez ê bibûma çêlek dûr. Çilek duş yani lê tê bibe Ez Tirkiyeyê bibim ber bi çav. bibim çilek duş. Aslî bi vî hêza xwe, bi vî xebata xwe, bi vî xesetê xwe tê bibe çêlek duşeke ber bi çav. Dîsa ez bawer im wê hêza aslî wala Bi Xwedê min carekê min hewl da wekî çêlekê biduşim gunda de mezin bûm. Min dikir nedikir nikaribû. Ew ça dikirin ser şîr dihat. Min dikir nedikir şîr nedihat. Nikarim na ez wî nikarim. Ev ne riya te bû aslî rêke dinê bû ber bi te rêke dinê bû ber bi te nema jî aslî çê nedibû yanî çê nebû dîsa eferim aslî dikî zanî ji gund derkevî bi ev zelûliya te ber yanî ez ez diya te tînime bîra te bira reme lê be bira cê wî cinetî be yanî ev tiştê te dît zanî merî carna dikare bişkê jî aslî dikare bişkê jî bêje a çira ne yeke ez ê jî sivê mêr kim herim min re ne lazim ev ti lê tu derket te ev te ev çetnayî te derbas kir tu hatî te û çawa tu dibêjî yanî bûyîna te ji dayîkê ne bi dilê wan bû lê îro eger dê bavê te dê bavê te yanê sax bûne helbet vê firnaq bûne vê serbilind bûne çaxê Wisa jî hebû. Qîzeke esa e ya wan nayê aslî binêre tu nizanî kîjan zarok bona çi tê vê dinê û ça riya wan rast dibe ez. Ez ez tenê tiştekî zanim wekî her kesek ku tê kesayetî bi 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 emrê jiyanê tê dinyayê. Yani bi pêwîstî tê dinyayê. Bi pêwîstî bi rêkek pêşiya wê heye. Erê rê pêşiya wê em nizanin. Lê em tê dernaxin jî wekî em rêçekî dihêlin tu zanî em rêçekî dihêlin. Em tê dernaxin. Îra wexta dimire paşê em dibêjin oo ew riya wî gelek baş bû ronayî bû vir da wê de vir da wê de. Nema jî remelî dixwazin ez dîsa dibêjim. Eva isan e. Bira kesek nebêje ez çira hatime vê dinê û yanê ne lazim e. Helbet eger hatî Xwedê te rêkê vê nîşa te ke esevê ev tişt baş be. Ez dîsa dibêjim. Xwedê bike ew rê jî rê Me aslîk wek dengbêj me aslîk wek dengbêj nas dikir tenê yanî dengbêj dengbêj û nişkê wan Yanî surprîzek bû bona me, ça dibêjin surprîz bû, nema jî ev gelek nêrîn hate nivîsarê yanî pirtûkek aslîk pirtûkek nivîse û pirtûkek ne ku wek qisa bîranên me ne ev dîtê ev dîtê ev derbas me ev dît me bi corekî bi wêjeyê efrendariyê wek romanekê ne hatiye wek romanekê wek romanek erê hate nivîsar û tu dixwînî û pê re lezetê tu dibînî zanî tu dikevî Tu dikevî navê bûyaran, tu dikevî yanî hestê te yanî kê ev tişt derbas bûye dîsa carekê jî derbas dibe. Kê jî derbas nebûye wê hîn be wan tişta yanî gelek tişt wê hînde îlayî wê kevneşopî wê gelek tişta hilde. Bi texmîna min nema gelek eyd û erefat û yanî ev Xezaya dewlemend ev xezaya dewlemend yanî tiştê êsa çaxê zarok qe na jî nizanin û nizanbin ev tişt ça bûye ev lîstik û ev tişt wê gelek tişt jî hîn bin sihet xweş Aslîk. Leyli can bi heyecan va caniya te va ji kifşe wekî te pirtûk begem kiriye lê gerekî ez ez edebiyat zanim bi xwe meslekê xwe ve edebiyat zanim min curekî dinê jî min bixwesta jî min nikaribû binivîse dizanî ez min gerekî wî cureyî binivîse çaku min nivîsiye û ez gelek şame gelek şame wekî bi dilê te ye jî tu jî ronakbîreke me yî tu jî xwendekareke me yî ez ê gelek kêfxweş bim wekî gelek gencên me bixwînin vê vê pirtûkê. Carekî dixwazim evî pirtûkê nîşa kim bi sûretekî gelek xweşik jî hatiye çêkirinê yanî gelek destê destê hemiya sax kê arîkariya te kiriye aslî ki divî karî de karî de lê dîsa dibêjim te pirtûk nivîsî te dikaribû Helbest jî binivîsene lê te helbest nenivîsî dibînî te roman nivîsî yanî te ji roman Zanî helbest nivîsin gelek hêsa ye. Roman nivîsine gelek dijwar. Belê, belê. Yanî helbest ev ne ku ez dibêjim îsbat kiriye. Helbest tu zanî dibêjin helbest daha hêsa ye binivîsî ne ku tu romanekê binivîsî. Erê lê helbet wek me ku vî jî formatê jî her tiştî jî. Her kes. wan heye her kesî helbet girîngiya wan her de jî gelek mezin e. Em niha nikarin bêjin Puşkîn binêre helbest helbest nivîsîne tenê Puşkîn serê lodê girtiye ne. Her bin her xeteke wî de bîn heye, bin her xeteke nivîsara wî de hewa heye, ew heye. Beşer heye, beşera meriya xirab û xirab nexweş û xweş heye. Yanî lê dibêjin wekî roman nivîsin daha zehmet e. Yanî vekirî nivîsî, vekirî nivîsî. Daha zehmet e neko helbest. Dîsa carekî saet xweş Eslî xan. Lê tu min re bêjî helbestekî binivîse ez ê tu min re bêjî helbestekî binivîse bi xwedê ez ê nikaribim. Nikarim. Wala ez ne helbesta dikarim binivîsim ne hevkê. Lê ez aslî dîsa dixwe ez dîsa carekî te pîroz dikim bi derketina wê bi ronayî dîtina wê pirtûkê û serkeftinê te re dixwazim û ez dîsa zanî em ê niha rêjê xwe re bêjin eger anî ser ekranê em ê bixwînin ela temaşanê me çi Ez heleyê te xilas Deqekê ez dîsa dixwazim yanî gotinê Lalişa Ûsiv dîsa carekî jî bînime zimanzanî ev jinik rastî bi bi van gotina ve gelek xweşik yanî dibêje tîne ziman divê dixwîne. Hestê xwe aniye ziman hestê xwe. Hestê xwe û na û naveroka pirtûkê jî corekî yanî ev dike. Divê dixwînim dikevim nav cîhaneke efsûnî naxwazim ji wir derkevim ga xemgîn dibim ga şad dibim bi dehan rengan hestiyar dibim. Bi rastî jî îsan e. Siheta te xweş Asilîk xan. Gelekî ez dixwazim dawiyê de spasiya xwe bidim te. Wisa jî spasiya xwe bidim bidim Avesta Weşanxana Avestayê ku dîzayna wê wisa xweşik çêkir. Riyê wê wisa gelek xweşik çêkir. Helbet ez bi xwe jî xweşik im hinekî. Nan tu xweşik î lê me xwe me me xwe kesekî danî ne ya te danî helbet erê xweşikî xweşa Spasiya xwe bidim Ebdile Keskî. Ewî gelek gelek xwe êşand. Gelek xwe pê kitêbê êşand. Min yanî mînanê Ewropaya dixebite tu zanî dereng lê tam. Karê xwe tam dike gelek spasiya xwe didim ji bernama te wî ya wisa jî Têmûrê Xelîl ku redaktorî bi kitêbê kiriye û kê ku xebitiye ser wê kitêbê xwe êşandiye spasiya xwe didim gişta. Erê. Ez jî spasiya xwe didime te ez gelek gelek ji cenabê te razî me wekî te îro bû mêvana bernama min. Saet xebat serkeftinê eger yanî pirsek hebîye temaşanê me nivîsîne eger anîn yanî evîna xelî silavê germ dişînin te re gelek gelek silav dişînin lê gelo êzdiyê li Şengalê kê parast no eva Êzdiyê Şengalê pêşmerga xilas kir azad kir. Pêşmerga çû Şengal azad kir. Esmana me dinivîse. Bira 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 deqekî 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 Ez seva Êzdiya dibêje ne kê kê Şengal azad kir ne ew dibêje. Şengal pêşmerge azad kir. Bira xwe navêjne valî walî, bira bira xwe xwe nexapîne û bira provokasyona çê nekin. Pêşmerge jiyana xwe da 700 pêşmerge bi xwe xwe Barzanî got me 700 pêşmerge danî ser erdê hetanî me rê vekir ber bi Şengalê. Baş Ez navêjim ez navêjim wekî yanî gerîla jî nekir, gerîla jî alîkar kir lê xilaskirina dawiyê du pêşmerga bûye. Bira bîr nekin û bira provokasyona çê nekin. Belê. Zaza Kalaşov dinivîse bi xêr hatî û serkeftinê dera dixwaze. Spas hemere Mihemed Çakmak eva timê me re dinivîse temaşevanê me ye. Siheta wî xweş û xizmeta wî qebûl. Êvar baş bername we bi xêr serkeftî ji bo we xwişka Leylê û mêvana we ye hunermenda gelemîn Aslîka Qadir silav û hurmet xwe dişînim weşan xweş silav û rêz spas gelek birayê delal gelek gelek spas taze qelas û dîsa dinivîse bersîvek we pir balkêş heye serketin ji bo we xanima bedew. A xanima bedev dibînî Erê bawer Fexrî dinivîse silavê min bûna meta min e dilovan Aslîka Qadir Xwedê wan dilê me. Kurdan in. Hûn dilê me Kurdan in. Aslîk yani Bijî bijî ezîzê min. Dîsa dîsa ev bawer ezî dinivîse Xatûna Leyla silavê min bûna meta min meta min re bigînin meta min dilê me Kurdan e. Aslîk silavên dişînim te reha bizan bî tu jî bixwînî paşê wan. Tu jî dilê min î ezîzê min. Erê me helbestvana me ya Hinera Tajdîn dinivîse silav û hurmetê min her du xanima me Hêja Xwedê saetê bide wa spas gelek xwişka Henar. Yanî min yek nivîs û pirs nivîsim de Liyana Nadirî dinivîse êvar baş Leyla xanim hûn bi xêr hatin Aslîka Qadir hêja. Yanî ez normal em naxwînin ev ka lê wot helbestvana Gelek spas Karîna Osê. Oseyan dinivîse her tim serkevtî bin xanimên me. Erê spas gelek te re jî serkeftinê dixwazim. Yanî Bedir Mizirî dinivîse silav û viyan Aslîka Qadir e yan Aslîka Qadir. Çerkezê Reş eva xwişka Çerkezê Reş e dinivîse rêz û hizkirin xwişka me ya qedirgiran re qedirgiran me lê be me heme çakma dise dinivîse silav û hurmet ji bo hunermenda hêja re hûn her hebin we sihet xweş siheta we xweş Aslîk dinivîse. Hêrîk Êrîka Îboyan dinivîse ber te ye qelem qelem de te re tê heval an ber te ye qelem de te re tê heval bi gur razî me li roj jiyana te şa dibe dilê wala ez nizanim heşiyar rehme kitêb çavê dide deng û gazî. Hene se tiştekî xweş nivîsê. Tiştekî xweş nivîsê. Wala tiştekî xweş nivîsê herî hele Liyana Nadirî dinivîsê her bijî bi saya jinên wiha û wiha jinên me yên Kurd bi pêş wa diçin. Tiştê sereke ez difikirim divê em wek hev kûr kur û keç bidin perwerdekirin. Yani kur û keç bidine perwerdekirin. Yani. Baş e Liyana. Ali Osman Yildirim dinivîse êvar baş weşan xweş bi xêr hatin xanima hêja. Yani silav dinivîsin gelek rêz û silav gelekin yani spas hemiya re kê nivîsiye Abdulkanî Bakir dinivîse xwişkên hêja êvara bi xêr be ez jî serketinê ji we re dixwazim. Aslî elbet hemî yanî hevalê hevalê te ne û tu wana helay baş nas dikî mîvî erê Serena Cela dîsa dinivîse jinê me yên Ermenistanê gişk zanin çawa çê dikin. Eva dereqa kelê Kilan helbet dinivîse seyrana me. Em bijne seyranê bire min re Seyrana Celat hevaju rehişkê wa wê ji bo gelek nexweş nexweşiya bi kar tê min jî xwe got hevaju gelek çi jî jinê me êzdiyan tenê zanin Ermeniyê nizanin, Ermenî nizanin. Niha nû hinek kes zanin. Rast e berê te te jî anî ziman te got tenê jinê êzdiya çê dikin ev tişta. Erê. Ermenî û ew hewa ji ji zevan seva çi ye wekî ez bijim çavê te bêşe jî ez bijim îltîhab girtibe yanî xûn ketibê ew hewa ji alîkar dibe zû tedawî dibe. Dîsa gelek min jî bîste dîsa gelek ev yanî Divînî ev çiyayê Elegezê û ya ne ku tenê Elegezê ev 12 gundê Êzdiya bira ev xeza ya gelek ev binî gelek tiştê ev kene tê de. Xêncî van sipinga û tiştê êsta çaxê berav dikirin tirşo berav dikirin danîn xay dikirin pê pê yole diçûn çanê pê xay dikirin zarê xwe xay dikirin. Gelek silav û rêz me re nivîsîna Aslîk spas mana re kê me temaşe kiriye îro. Gelek spas gişta re yeko yeko. Gelek gelek xwe gişta yeko yeko. Razî ne gelek spas. Ez evî jî dixwazim bêjim çaxê niha mehekê em navberiyê didine bernamê. Yani eva bername dawiyê ye ji meha şeşa me hefta da em ê dîsa me temamiya meha şeşa em ê hîsabin û nema Ev ke pro, programê me yê nû hene, em bi nû helay dewlemend dixwazin bikin ev televîzyona Berbank TV dixwazin hê dewlemend bikin, hê xweşik çêkin, hê hê giringiya wê bîne ber bi çava. Nema jî em mehekê niha navbiriyê didinê de, me hefta de dîsa em ê dest bi bername xwe bikin. Îro bernama me ya dawî bû û ez gelek şa me çaxê vê bernamê em bi Bi tevbûna. Hunermenda me ye nav û deng, hunermenda me ye hezkirî Aslîka Qadirova em ev tîne ser hev. Ser çava hatî, ser sera, serkeftinê, tenduristîke baş Aslîk yanê binê dinya xweş dibe û bira jiyana me jî, welatê me jî çiqa here pêş here û xweş be. Gelek spas, gelek spas Leyla Çildergûş. Gelek spas jina delal. Ez gelek şabûm wekî eger min karibûm alîkar bim, eger min karibûm bi bernama xwe dilê dilê guhdarên me şa bikim. Dawiyê de ez dibêjim bira bijî Kurd û Kurdistan û em îde tiştekî min tune ez bêjim. Welatê me Kurdistan e. Welatê me Kurdistan e. Bi dengê te bi dengê te xaşik aslîk em timê bibîne wî dengî û tim te bibînin. Spas gelek. Gelek spas. Hemiye hetanî meheke din temaşevanê hêja. Bimînin xweş.